Baş, careke din guhdar û şopînerên me daxwaza lîborînê dikin li ser derengkeftina me. Me ji wer got 5-6 xulek lê ez dibêjim bêtir çaryek yek saet hûn li hêviya me û mêvana me Xunav Ehmed in, hunermend e ji Dêrikeyê. Lê surprayza herî xweş ku Xunav ne bi tenê ye ku hunermendê me nî hêja Ehmed Cizîrî, ez ê jê re bêjim bavê Xunav ji ber ku ew wekû malbateke hunerî Wê îro bi me re bin di xeleka me ya rojbaş de. Derengkeftina program ji cem wan e ne ji cem me ye. Ji ber ku dibêjim pirsgirêkek hebû heta ku gihiştin cem me. Ez xêrhatina mêvanê xwe dikim. Destpêkê de ez xêrhatina te dikim mamosteyê me yê hêja Ehmed Cizîrî ji Dêrka Hemko heta Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê. Her wiha ez xêrhatina te dikim Xunava Delalî dengê nûhatî. Gelek kêfxweş im ku hûn îro mêvanê min in. Ji bo ku wek dibêjin daxwaza lîborînê ji xelkê bi me re, destpêka me wê ji stranekê be, bi dengê we hûn hez dikin pêk ve bistrên yan jî xunav bistrê yan jî seyda bistrê hûn ve yanî li we vedigere. Belê ferman. Gelek spas. Silav û rêz û hemiya re hene ji hemî kesê guhdarî vê bernama me dike em gelek spasiya we hemiya dikin em dixwazin hûn kêfxweş bin înşallah. Gelek spas mamoste em ê ji stranekê dest pê bikin bore. Belê. Em ê dest pê bikin mewalekî filkloriya ji teman şivanê me re û bila em daxwaza lêborînê jî dikin piçkî em texîr bûn ser wa bes mişkile nîne. Belê. Yarê dilo mêremê. Te dê kafirê bava cemê. Roja aydan û daweta sekna sûtalê gundê me li cemê dilo dilo diloy. Destî kêlaşê min hela. Bi misqal û bi dirhemê diloy wey dilo kêf zizo. Ma ka kul û xeman û derdan û yeman. Yarê dilo narînê. Seklawî kê seklawî Mihemed Emînê. Kinikê nazikê hatî li ber zînê. Eçî xortekî me yî vî zemanî go dosta wî bi dilê wî be lingê xwe bixe mîrata zingoyê bişidîne bikeve binê berîka jîrî ser wî xeml û xêza giran Kê tu min tê diman cî biteqîne dilo dilo dilo. Wey dilo wey diloy wey dilo kêm zizo ma ka kul û xeman û derdan û yeman Ereb dibêjin seket el kelam. Rastî axaftin piştî vê dengê min her hemû kanîkên ava Dêrikê hatin bîra min. Her wiha saza bavê te jî mamoste Ehmed mîna pirekê li ser wan wan kanîkan wextê digihên hevdû çawa wekû diherikin û ew xurxur ji wan tê min ew wêne û ew tablo hate ber çavê min. Nizanim Dêrik Dêrik hind dewlemend e bi van dengên xweş yanî di her malekê de hunermendek heye, gelek caran jî kesên hene distrên lê hez nakin derkevin ser ragihandinê yan jî vî karê hunerê bikin. Ez nizanim mamoste li gor ezmûna te yanî bandora deverê heye li ser deng? Ew xwe bi rastî nîzîkî Çiyayê Cûdî ye û nîzîkî teban Cizîra Botan û Botanî ne. Dengê wa jî weke tu bêjî meselen gotî ji pêlekî xweş hewake hînik ji wî çiyayî tê. Bêje hema hemî keyfxweş in wî dengê xweş hemî dengê wa yê ku distirîn dengê wa dibêjin belkî hema ew xweşî nebe înşallah. Xelaf dema te distran min çavê min li wek bêjin li zengeloka te bû li hincera te bû. Mirov hest nake tu mandî dibe tu te'ebi dema tu distrê. Yanî di dema ku dema ku hunermend yanî eger bêje Um Kelsûm yanî wekû navdartirîn kes dibêjim li Rojhilata Navîn ku stran gotî dema ku distrê tu hest dikî hemî rehê vê dikê wê na radibin gelek carî em wekû pêşkeşkar jî ku em nûçeyek lezgîn hebe rehê skura me radibin û niza çi bi serê me tê yanî wextê te distra te gelek bi aramî û hêdî distra. Rast e, nêrîna te, nêrîna te cihê xwe de bû. Ev yek çi ye? Yanî te mewalek pir zehmet jî digot. Mewalekê Bi rastî mamoste Ehmed, ez gelek spasiya wî dikim, ne ku nobes Tu dibêje bavê xwe mamoste? Ez dibêjimê de mamoste, gelek welatiyê me jî dimînin ecêmayî dibêjin ino tu dibêjê bavê xwe mamoste. Çimkî mihebeta min û wî zêde ye. Yanî evîna min wî bi rastî ji ji qonaxekî derketiye gihaye qonaxekî ji hevalbûnê derbas bûye, xwe û bira derbas bûye. Ez nabêjimê de baba. Wate bandora mamostayetiya wî na li wê bêjin qudura te, karîna dengê te. Mamoste hûn tenê di malbatê distrên yan malbata we bi giştî hunermend in? Xwedê malbat mala Cizrawî hemû distrînin. Belê. Hûn bi xwe ji mala Cizrawî ne ew mala Ronî Cizrawî û Rênas Cizrawî. Ew teb'an malbata me jî ji Cizîra Botan hatiye. Belê. Teb'an ew Mihemed Arif Cizîra Botan hatiye, Hesen Cizrawî Cizîra Botan hatiye. Ew kesê hemû Cizîra Botan hatiye stranbêj in. Belê. Dengê hemiyan jî xweş e û em jî teqrîben yanî ji vê malbatê meselen gotî em hatine. Vêca ji me re şerefek mezin e jî ku meselen em ji vê malbatê jî bin. Belê. Malbatekî Kurdistanî ye û dengê wa xweş in û hemû hunermend in û silavê me ji hemiyan re jî hene. Belê. Belê, belê. Bandora Dêrikê, bandora mamostayetiya mamoste her wiha malbateke hunerî ye. Ez bêjim divê tu gelek memnûnî babê xwe be ji ber ku kêm caran malbatên me derfeta stranê didin kiçê xwe. Eger kur be rê didênê piştî çend astengiyan lê eger kiç be gelek astengî durist dibin û wekû em bizanin jî gelek hunermendê me di astengiyên mezin derbas bûn heta ku Dengê wan ma ji wan dengên nemir. Bi rastî tu jî li ser wan şopayî. Ez dengê Meryem Xan û Eyşê Şan di dengê te re dibînim. Xunav tu ji kengî distrê? Ev ew xwe behtirî 15 sal e. Çunkî ez heft salî bûm tedrîba min li gel mamosta bû. Dîsa tê bi deqiqînê tê bijî mamosta. Mamosta her car bi car dema keçê dike. Ne ku ez pêşiya ez mamosta Ehmed diaxivim. Bes roja roja yanî min çavê xwe ser jiyanê min bal kirî û min fêm kirî ji dinyayê ew dixwaze ino keç daîmen bi sefa yekemî de bê werî xuyakirin. Ji ber roj roja keçê ye. Ne roj roja keç ji serê xwe denê razê bêjî ez ne ji ez jî ez weka rêza xwe xort im. Na tu jî weka wî tu dikarî her karekî tu bikî. Vêca ev gotinê ha bê goman bibore min gotina te qet kir. Vêca mamoste ev gotin dêna pêşiya me û em jê mûla ser ketine ser pirsiyara te. Hûn stranên tomarkirî we çêkirine albûm yan jî klîp eger tu be yan xunav be tiştê we tomarkirî hene yan tenê hûn beşdarî di ahenga dikin? Xwedê xwe me stran çêkirine me yanî albûneke me jî sê çar albûnê me hene bêhtir pênc ela şeş in û teban xunafa jî yek çêkir wextê em Zaxo bûn me albûn çêkir me da îzaha teban Zaxo jî ewa jî derxist ser qenatê xwe û gelek kêfxweş bû bes ya wa erdî bû ev jî qonaxa wî ne gelekî dikişand baş bû ez Min teqrîben 80 de min albonek çêkir, min rêkire teb'an dîsanê Kurdistanê û gelek albonê me hene elhemdulillah û stranê me xwe jî hene belê. Te behsî straneke tomarkirî kir Xunav, eger tu wê strana xwe ji me re bêje em ê memnûn bin. Kîjan ciwa? Bavê te behsî stranekê kir ku li ser radyonan derketiye û tu pê navdar bikî. Em ê ya hunermendê min ê ezîz Mihemed Şêxo bêjin. Dinya bû buhar, xûna hate xwar. Dinya bû buhar, xûna hate xwar. Li ser giya û gul cejna dost û yar. Li ser giya û gul cejna dost û yar. Neçe seyranê bejin rîhanê Neçe seyranê bejin rîhanê Soz û qerarê te kanî gula dîlanê Soz û qerarê te kanî gula dîlanê. Deng li dinyê be mamoste me divê ca em dengê te guhdarî bikin. Belê. Belê. Şeytan û dest bazin ew yara şêrîn. Hate sûkê û xêrîtan kêrî û dest bazin ew yara şêrîn. Çima dilez û bazê dikê ey bûka welatê şêrîn. Çima dilez û bazê dikê ey bûka welatê şêrîn. Em serê ne û bîn xwezgînî, çavên belek mîr gokanî. Em serê ne û bîn xwezgînî, çavên belek mîr gokanî. Çiqa bixwazin qelene te nafroşim tu gêranî. Çiqa bixwazin qelene te nafroşim tu gêranî. Hate sûkê û xêltan kêrî û dest bazin ew yara şêrîn. Çima dilez û bazê dikê ey bûka welatê şêrîn. Çima dilez û bazê dikê ey bûka welatê şêrîn. Got min sûka û zêra kanî, ez xwestînî zîk bûkanî. Got min sûka zêra kanî, ez xwestînî zîk bûkanî. Xwestî me ye bi lawkê delal, sibe ez bê bêm kevanî. Xwestî me ye bi lawkê delal, sibe ez bê bêm kevanî. Hate sûkê û xêrtan kêrî û dest bazine û yara şêrîn. Hate sûkê û xêrtan kêrî û dest bazine û yara şêrîn. Çima dilez û bazê dikê hey bûka welatê şêrîn. Çima dilez û bazê dikê hey bûka welatê şêrîn. Deng li dinyê bi mamoste. Ew dengên bi hêzî berê kêm mane bi rastî yê ji vî rengî dibêjê me dibêjênê bas nizam çi navî lê dikin ev tebeqe lê kêm e pir kêm maye. Niha jî bêhtir ciwanên me gencên me vê tebeqê bi kar naynin heta ji wan tê dengê xwe nazik û zirav dikin yan gelekî bi hêz dikin. Yanî ev tebeqa hanê tu kêm dibîne. Yanî wekû bravo û destxweş ji bo te ku te ev yek parastiye. Xunav girêdana te bi bavê te ve ez bêjim yanî dema ku me behsî program kir te got tu bavê xwe hûn ê pêk ve bên. Niha jî tu çawa daxive tu behsî bavê xwe dike. Bavê te kesê zemenekî dî ye, cîlekî dî ye. Tu ji ya vî cîlî ye. Yanî tu divê ji vê demê re bistirê û bavê te jî yanî dibistaneke wî ya taybet heye. Yanî tê her ho bimîne wek sîberekê wek bêje tê di cilbabê bavê xwe dimîne, di bin wê ebê de bimîne yan jî projekî te heye ku tu vê cudabûnê di rojekê de bike û tu di serdema xwe de bijî û ew stranê ku bi cîlê te, bi jiyê te dikevin wekû hunermendeke nûhatî. Ramanên te çi ne? Wellahî pirsiyara te gelek xweş bû. Çimkî gelek hevalê min hene jî îhtîram in ji vî cîlî re, mano ez jî ji vî cîlî me. Bes ez xwe didim bi gavê mezin re. Gavê mezin ez pê zanim rêya rastîbûnê ye, rêya filiklorê ye, rêya esaleta min ya kurd e. Cîlê me yê vî wextî jî gelek îhtîram in ji wa re. Bes çimkî ez bînim hê şaşbûn tê de hene hê nezanbûn di wan de heye. Yanî daxwaza lêborînê dikim bes xweş em ho rastî biştexilê axiftinê xwe. Mamosta Ehmed ez çi bêjim mamosta Ehmed? Ez tirsim îcar ez herim malê xwarina min nedê min. Belê. Tu natirse li ser pêşeroja xwe ya hunerî ku wek bêjin guhdarê te nebin yê cîlê te, yên serdema te? Ez dibînim ino ez ser vê rêya rastîbûnê meşim, ez folklorê xwe bidim xuyakirin. Karê mezinbûnê yê hunermendê me kevn hatîn windankirin mixabin re. Ez wa bidim xuyakirin dengê xwe, ez dibînim rêya min rê rastîbûnê bêhtir bimînê û xweşî bêhtir bimînê. Û heke ez hatim windankirin jî bi aliyê milet de bes ez aliyê xwe de ez ê mirtah bim. Ez pê zanim min rê. Ser hişkî here rêzdarê. Ez zanim min rêkî rastî min ji xwe re kir. Yanî di nerîna te de niha eger tê di mecala floklor de bimîne, yanî ew awazsaz, mulehen yan jî ew nivîskar nînin ku wî tumûhê te bi cî bînin? Wellahî nivîskar heta niha îhtîrama nivîskara re û helbestvana re jî min heta niha min xêrê mamosta Ehmed nedîte nivîskar û mulehin û peyv û awazê ji min re dinivîstin. Înşallah bi rojê bi roja jî min wan nizanê çi ser min ho de tê. Bes ya ke texîr yanî werim xeyrandin ke pirsiyara te xwe nav Ehmed nayê xeyrandin xwe nav keça Kurda dimînê. Û aliyê fleklorî de jî û roj û roja heye jî ino ez stranekî ser cîl bêjim, gor dilê evê niya jî bêjim. Yanî ez nikarim cihê de tiştekî bikim destê te de û ez nizanim rojê me yê çîn werin. Belê, yanî hîn te projakî destnîşankirî mueyen ji karê xwenî hunerî re dananî. Te gelek behsî floklor kir, daxwaz jî ji te hatiye kirin. Newroz Bîco dibêje, Ez dixwazim ji mir mewalekî ji devera Dêrikê bêje. Bi rastî kî mêvanê me jî tê ji wê deverê em daxwaza heyrancaro jê dikin wekû îxtîbareke ye. Eger kesê Dêrikê heyrancaro dibêjin karîna wan tê de xuya dike ji ber ku floklorê devera we ye. Nizam tu heyranoka dizanî yan? Xwedê ez ne gelekî ez xwe ser de dim bi îtîbarê ez neqeba îş de û mewala de û strana de ez piçikî wa ferqî dikim. Tişkî din ji floklorê Dêrikê eger. Floklorê Dêrikê tê xwe ji qonaxê bavê jê ji mamoste Ehmed ew çimkî ew ji min zanatir e ji. Baş e li cem te mamoste mewalekî ji floklorê Dêrikê û car car wê Xunav jî alîkar be bi te re. Ekîd. Be. Û Dêrsim, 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 Dêrsim. Dewara Dêrsim a xweş Dêrsim e. Wala kul û mereqê vê dinyayê ê ezîza li ber dilê min ê xwedê dîsanê wez girtime. Wala na xêrê ti kar û emelekê jê mala xwedê pê de xwedê wezê di mala bavê xwe de bikime. Ax ax lewenda bira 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 bira. Û Dêrsim, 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 Dêrsim. De min ê tu guhêrî ser cara li min hêrî. Ez ê çi qadîn û gumêna xwe didimê sêzerî esmerê ji er û erbanê mala bavê de derkirin sahara serê vê sibê bi xwedê min ê digot çi bi xeml û xêlî. Wala destê zirî esmera pêşiyê destê vezirî erbekê darê darkenêrî. Ez ê hewara xwe dikînêm Xwedê û Pêxembere anyatê nûkanê nisanê beya jêrî. Wala ku jêvarî pê de hey sebra li ber dilê min ê û tê ji me re bibê helêbî û ez ê ji te re bime serbêrî. Ax torîna bira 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 bira. Mamosta ez ê vê pirsyarê ji te bikim dengê te li dinyê be bi rastî ez gelek wekû şermê dikim ku ta niha te ew mafê xwe nestendiye. Tu ji wan kesa ye cîlê we ne gihiştin ser cîlê niha yê ku bi sosyal medya an ku Facebook û YouTube û yanî enternêtê ku xizmeta we bikin wekû cîlê niha. Niha kî stranekê ji xwe re dibêje tu yê bibînî gelek kesa wan şopand eger deng xweş be ne xweş be yanî zoqa kesekî heye ku dilê kesekî ye û tu ne ji wan kesê ê kevin kevin jî yê ku yanî bêjin zemanê ê ku radyo hebûn û gihiştin ser hûn cîlekî zulm li we hat kirin yanî tu be rehmetiyê Adlê Hiznî be ew kesê ku di navbera û Yanî koça dawî ya Mihemed Şêxo ta niha ez bêjim sitemek, zilmek li we hat kirin. Belê. Belê. Tu çi dibêje? Wellahî ev xwe bi rastî gotina te cihê xwe de ye. Îro cîl nabînê ino mesel dengekî xweş yanî weke dibêjê îro li meydanê de ye. Dibînê hevalî wî ye, dostî wî ye, eger pora xwe weke pora wî çêkiriye, eger pantronê xwe jî çêkiriye ez ê daweta te lê bidim, were daweta min lê bide. Yanî dawet wê dengê cîhaz bilind ke û kes dengî wî nake. Ne xweşî heye û ne eda heye û ne tiştekî wisa tirka wî de nîne heta meselen te dibînî meselen yanî ereb gava tu strankî dibêjin weke Bedî Esafê cîlek heye meselen ya lêl ya lêl ya lêl ya lêl yanî ew jî lêl e û lêlek jî heye ya lêl ya lêl ya lêl ya. Deng li dinyê be mamosta. Gelek memnûn. Yanî lê li gotinekê ji tê xilas kirin û dikarê berdewam bike yanî tiştekî xweşî jî biharatê dikê qirka xwe de xweşî xweş heye yanî ew pêl pêlokê xweş derkevin yanî bi rastî xweşiya wê ew e. Belê belê belê. A mesele ev e yanî ev. Mamosta yanî tu bi min re ya ku zilmek sitemek li we hatiye kirin ne ji ber xelkê ji ber demê. Divê çi ji niha ji we re bê kirin ji bo ku hûn mafê xwe wergirin. Mafê cîlê we. Belê, bi Xwedê bi rastî jî mamoste ew Çi ji me tê xwestin em wekû ragihandin, wekû îlam. Belê, bi rastî hûn wekû ragihdin û xasen îro îzaa û televîzyonê we hene û yê miletê Kurd in jî û yê miletê alemê hemûyî ne. Em hêvîdar in ku piştgîriya me bikin di stranê de, piştgîriya me bikin tecîla de, piştgîriya me bikin meselên arîkarî hebê. Yanî em bikarin hinkî pêşiya xwe bibînin, yanî mixabin ev weke te kerem kirî, te dayî xwe kirin, yanî ev filîklorê hinê meselen îro dor 200 stranê filîklor cem min hene. Yanî gelek hene kes sîne gotine û hineka gotine jî hema du gotin jê gotine xwe ser qevastine bes nayê qebûlkirin. Min guhê xwe dayê de nayê qebûlkirin. Divê tu tiştekî xweş bêjê û divê hemû pey hevdu hatine danîn. Yê ku danî, rehmet dê bavê wî hostakî, hosta necarî, ew ê esasê birca belek danî, hefseda li çiyayê jorî birî, heşseda bi kelek û bi gemiya anî viyarî. Sal qulibî sala dîtirê hosta henû nûkanê esasê birca belek danî. Ê wê gotin kî bêjin xwe ser em qe bêjin na misrana xwe got, bes Xwedê nayê qebûl kirin. Belê, belê. Hûn bêtir bi awayekî profesyonal, îhtîrafî, pîşeyî hûn bêtir li stranê dinerin. Belê. Eger Newroz alîkar be mobayla mamoste wergire ez bêjim belê. Dikare bide destê hevkarê min? Belê. Belê. Rastî ji ber derengmayînê jî ev tiştê tîqenî jî ji mamoste xwestibû ku mobayla xwe bigire lê ji bîr kir. Çi nîne mamoste tiştekî xerîb nîne. Programa Rojbaş wekû malbatekê ye yanî eger heye di civatekê di mobaylek jî lê de. Xunav ez ê bêm cem te me behsê cîlê bavê te kir û sitema li wan hatiye kirin. Êwe niha hûn cîlê sosyal medya ne. Yanî niha reng e hunermendek hebe tu carî ser tu ekranê şaşeyê televîzyona derneketibe. Lê li sosyal medya dengekî mezin vedide. Tu ji bo xwe wan hewlan dike ku bêtir tu parça klîpan çêke yan jî stranan bi dengê xwe layfa veke li ser Facebook, li ser YouTube dike. Tişt di van muhawelata dike ji bo ku bêtir tu navdar bibe. Wellahî xanim Şêrîn min hewl da ino ez carekî jara sû vê ez vê rê bi cir'et ez bikim. Bes her malbatek zirûfekî wî heye. Bila em bi şekil am biştexilin. Her malbatek zirûfekî wî heye. Ez dixwazim vê namê bigihînim. Gelek cara hevalê min pirsiyarê dikin ser vê gotina te. Çima tu xwe nadî xuyakirin ser rêya layfa, ser rêya sosyal medya û dengê te gelek diyar e û xuya ye û deng û zihûr yanî xuya ye. Tişta ez ji wan re dibêjim her malbatek zirûfekî wî heye û rêya hunerî ji keçê re gelekî zehmet e. Ew tenê vê rêyê derbas bibe jê re gelek zehmet e. Yanî ne bi xweşiya wê xweşiyê mobê jê meselen keç dengê wê îro me dîte piçikî edayê xweş bû, zihûrayê hebû. Rabê û ser vê rê meşê naa dibê malbatê bi xwe de şêrê wê hebin. Şêrê wê kî ne? Bab e, bira ye, piştayê bigirin. Çimkî riya hunerî ne û riya huneriyê ya eye keç ji xwe re dibêje ino ez ji xwe re stranekî bêjim ez ê derkevim. Yanî behs û bazarê yanî em ê gotinekî dî bêjin daxwaza lêborînê dikim bes gur gelek zehf in ê heta keç vê qonaxê derbas bike. Ê bêje ji bo vî halî ez ê bi ixtîsar gotina bêjim. Min afdalî min xwest ino teban dîtina bavê min bê û cudayî ser serê min bê û ya birayê min wa bê û xwişka min Nisrîn jî silavê min jê re bin. Min xwest ino ez Kêm carî ez derkevim xuyakirin ser Facebooka, ser social media tiştekî kêm kurtî bê. Bila tiştekî kêm kurtî bê, çêtir ez not û nehê tiştê nebaşî ji xwe re ez derxim û navê şehretê me şehrete Wate zêde. tu gelek kesekî gelek bi zehmet e ji bo derketina te, ji bo hilbijartina strana, ji bo vekirina layfekê yan jî ji bo beşdarî bi xelkê re tu Yanî wê rêka te gelek zehmet be. Tu behsî gurga dike û tu behsî ew kesê ku riyek zehmet hilbijêre yanî beytek şer heye erebî meniyê te heye Siûd siûd el cîbal yaîş ebed el dehrî bade beyn el huferî. Yanî te riyeke zehmet hilbijartiye divê tu zanibe ev tu bi çiyakê bi derdikevî tu dizanî gur hene û hirç hene û Keftar hene û tu dizanî jî tê bigihê armanca xwe jî eger tu şerê vana hemiyan bike. Yanî şûrê te wekû keçik divê hunera te be, dengê te be, divê tu kesekî şerker be, muqatil be ji bo ku tu ji wan kesa be yê ku tu xewn dibîne ku navê te li tenişta navê wan be. Eger tu vî şerî neke ji te tê hesab wekû me bêjin yanî eksî şeca'a yanî bêwêrî. Yanî tu dibi kesekî newêr, tu dibi kesekî tirsonek û dibe ev dengê ku Xwedê, Xwedayê mezin dayî te, yanî ev emanetekê te negîhandiyê wê ne. Ez ê gotinekî dî bêjim, gotinê te jî xweş bûn, cihê xwe de bûn û hermet jê re bin. Bes îro roj roja goxtî yê yê lingî wî nav newala de bê û nav ewa de bê ew bêhtir êşa xwe zanî. Yanî îhtîramin ji te re. Wate rewşên tenî taybet hene, Belê, rast e pêgiriyê li mamosta. te dikin ji bo vê yekê. Yanî. Em ê jî wek Radyo Rêbaz Ekîd. derfetê didin we eger Xunav Ehmed be yan jî Ehmed Cizîrî be ku çi pêwistiyê we hebe wekû hunermend dergehê programên we me ji we re vekirîne ku hûn di riyeke fermî re hunera xwe pêşkêş bikin. Ez dixwazim li stranekê bi dengê te guhdarî bikim lê Straneke taybet ji bo te hatibe çêkirin. Nizanim. Çav li rê me şikî pilê me. Belê. Ev çunkî ev ser em bûne penaberî ev strane mamoste Ehmed çêkir bû. Beriya du sala min belav kiribû. Belê. Çav lêrê me. Neşke. Çav lêrê me, çikî pilê me, axîn û xwîna min welat. Dev rizgar bin, em bibînin Kurdistan a dar û buhar. Axîn û xwîna min welat. Ev stran diyar ye ji bo welat. Behs û bazar lê ser me ye, axîn û xwîna min welat. Behs û bazar lê ser me ye, axîn û xwîna min welat. Axîn û xwîna min welat. Axîn û xwîna min welat. Hez dikim bizanim nivîskarê van gotina kî ye? Mamoste, mamoste tu surprizek mezin e ji bo me dizane divê xelekek me yî taybet taybet ji bo te hebe xelekeke demdirêj yanî demjimêrek tenê têra te nake ji bo ku em wan behremendiyê te hemiyan derxînin. Straneke hûn bi hev re hûn carê bi tekîd ez tekez dikim hûn bi hev re distirên. Tevî ku ez bînim hûn tebeqa dirust dikin navbera hev de lê tekez dikim stranek heye hûn karin bi hevbeşî bêjin ji bo ku em programa xwe pê bi dawî bînin straneke hûn bi hev re bêjin. Ez ê mamosta. Mişte hez kiriye dît nav yek carê Seyran pir xweş e baxdanê êvarê Mişte hez kiriye dît nav yek carê Seyran pir xweş e axdanê êvarê Nav gul û giya ax maha buharê Nav gul û giya ax maha buharê. Baqê gulan îro tu were bihejîne Baqê gulan îro tu were bihejîne Dilê min kula ez çi bikim bêrîne Dilê min bi kula ez çi bikim bêrîne Wenzî buhare rojê xweş tu bîne. Meyzê buhare rojên xweş werîne. Mişte hez kiriye dît nav yek carê. Seyran pir xweş e baxdanê êvarê. Mişte hez kiriye dît nav yek carê. Seyran pir xweş e axdanê êvarê. Nav gul û giya ax meha buharê Nav gul û giya ax meha buharê. Her li dinyê bim bi rastî ez dixwazim di dawiyê de min pêş xelekê we nas nedikir. Şermezarî ji min re ye ne ji we re ye. Wekû ragihandin divê em xelkê wek we ji mêj ve nas bikin. Lê wek piştî ku min we dît hûn halak felsefî ne. Keç dixwaze di her axaftinekê de bavê xwe yê ku hest dike sitemkariyek li hunera wî hatiye kirin bide pêş. Bav jî dengê xwe nizm dikir ji bo dengê keça wî bi ser tebeqê keve. Yanî cê dengê xwe ne xweş dikir ji bo ku cê dengê te xweş be. Ev e hûn ne tenê du hunermend in, hûn bav û keçeke cihê yanî hûn tabloyek in ji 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 wêneya bav û keçê re. Halak felsefî dilêş e ez dibêjim û dilê min diricife bi rastî. Ev strana dawî xwezî destpêkê de ba mijara me gelek cuda ba û gelek xweştir ba. Hêviya serkeftinê ji we re dixwazim. Hêvî dikim ku di demek gelek nêzîk de navê Xunav bibe ew navê ku hûn xewnê pê dibînin û ez tehan didim li ser beşê Eyşêşan. Dengê te gelek di wê rexî de ye. Divê teyranoka jî baş bêje. Nabe tu ji dêrikê teyranoka nebêje. Mamoste tu her sax be hest û destê te û ramanên te rojek din ez ê mêvandariya we careke din bikim ji bo ku em têr bibin ji vî hestê xweş. Rondik ketin çavê min dema ku xunav dengê te dengê xwe nizm dikir ji bo ku dengê xunav mirtah be. Deqîqî Ne ku bilind be. Tu zor deqîqî. Belê. Hêviya serkeftinê ji we re dixwazim. Ji aliyê ragihandinê jî Himbêza Rêbaz ji we re vekirî ye. Ji bajarê Dêrikê hunermend Ehmed Cizîrî hunermend û nivîskar helbestvan Ehmed Cizîrî her wiha behremenda me Xunav Ehmed bi me re bûn. Rojbaşa îro ji me re xemilandin. Texîr bûn, dereng ketin lê ji me re qerebû kirin bi wî deng û hestên xweş. Ez xatir ji we dixwazim bi neçarî ji ber ku dema xwe bêhtir ji 30 xulekî jî borand, niha jî wê bibe dema pêşkêşkirina nûçeyên siyasî. Heta xelekek din bimînin bi xêr û xweşî û gelek gelek spas ji bo mêvanên min ên hêja û xatirê we.